لە زاخۆ فاروق بەیانیت باش و زانیاری و هەواڵی زاخۆ چییە؟ سپێداوە باش شەوێدی نزیکی دەمژمێرە 12 شەو فڕۆکێن جەنگên وڵاتên Tirkiya devera berwarî geliye Qumriyê bi çirî topbaran û bombebaran kirin li gorî gotina halatiyên wê deverê nîzîkî demjimêrekê sê firokên cengiyên Tirkî li asmanê deverê zivirîne û nîzîkî 8 rokêtan avêtine û zerarên madî ber bi Baxobistanên halatiyan ketine ku deverek zêdetir girîngî yan jî pişt bi mîwa û fêqî diditin taybetî jî sêvan li wê deverê di niha da tirs û dudiliyeka zav li cem hawlatiyên taybetî gundê Qumrî û dîsan Dêrşîşê duroz bûyekê geliyê Qumriyê tune nîzîkî kîlometrekê nîzîkî gundê Qumrî ye û Qumrî jî gundekî avaya û hejmareka berçaviya xelkî têda jiyanê dikin dîsan kêmtir ji kîlometrekê nîzîkî gundê Dêrşîş ye duhî nîzîkî demjimêrekê ew bombebarane berdam bû ew li gorî gotina hawlatiyên deverê kehreba nîzîkî 10 gundan yên devera berwariya di niha de hatiye birîn bi egerê topbarankirina firokên cengiyê ku demjimêr nîzîkî 12 şevê topbaran kirîn. Evet demekê de ku dixwazim vê yekê bêjim ku geliyê Qumriyê li devera berwariya dikevitin ser nahiya Kanîmasê devera Amêdiyê lê ji aliyê cografî ve nêzîkî sînorên qeza Zaxo ye û demê borî da jî firokên cengên welatên Tirkiya deverên sînorî taybetî jî devera Sindiya her du gundên Evleh û Pîrbila bi çirî topbaran kirin û heta evê gavê jî kêmeka hawlatiyan nebin ji tirsa topbaranan nikarin qasta deverên xwe bikin yan jî ew berhemê ku zêdetirî salekî ye li bendê bûn ku berhemê xwe yê Baxobistanan bînin wek ew dibêjin çavkaniyê taket çavkaniyê jîn û jiyara wan bûye lê di niha da kêmek nebin nikarin seredana wêrê bikin û ew dever jî di niha da devereka qedexekirî tê naskirin taybetî jî wek tê gotin aliyên emnî behs dikin her demek tê çavarêkirin ku topbaran li derê dest pê bikin lewra hawlatî têne agedar kirin ku her kesekê biçe wêrê jî li ser berpisatiya xwe diçin.